بردوامی دیفچونا ریوبریا پلیسین پارێزگەها دهۆکێ بۆ گرتنا وان کەسین کو تەوانا قمارê ئەنجام دەن الحەفتەیە بۆری ریوبریا پلیسین پارێزگەها دهۆکێ بنگehê پلیسên Newroz şiyayîne hejmara 14 tometbaran li ser tawana qimarê destser bikin û li dîv bendê 389 ji yasayên Sezayî ev tometbara hatîne rewanakirin bo dadgehê û ew kelopelên yariya qimarê û tawana qimarê bê hate encamdan ji laptop û mobayl û kompîtera ev jî hatîne hecizkirin biryara bereza dwarê vekorînê û her cihekê polîs bizanin tawana qimarê li tetekirin dê hête girtin û ev kesên qimarê encam den dêhine destserkirin. Çi pê nevetin ku ev tometbarên hatine girtin hemî ser tawana qimara elektronî bûye û her wisa tawana qimara neşrê bûye û ev cihên hatine girtin ji pê nevet yanî diveşardîne ji ber ku welatî anku ev kesên ku tawana qimarê encam den zanin qedexeya û tawana ji ber vê çendê li cihên veşartî li şiqa li cihên taybet tawana qimarê encam den û her cihekê zanyarî bigehine rêveberiya polîsan polîs dê qes kene wêrê û ev tometbarên tawana qimarê encam den panehiya Xwedê bi zêtirîn dem dêne serkirin û dihêne rawanekirin bo dadgehê û îcra dîgerê nekirin.